Silav êvar baş hevanno, hêvîdikî te başin selametin. Îşev mîvanê min Necat Şunar e, hevalê me rojnameger. Em hemayî heftê carê mîvanê me ye, mîvanê me daimî ye. Ez hema xêrhatinekî lê bikim. Necat merheba bi xêr hatî. Merhaba Serçav Sera Bedran. Çanî. Başî. Mala te ava. İdare. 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 Ev şerefe idare kirî. Ez îşev merak dikim tu çi dibêjî. Di pêvajiyê de pêşketin xuya dike Necat. Niha piştî Nîvroyê ya ji derdora Nîvroyê de Ajansa Mezopotamya'da ez rastê nûçeyekê hatim. Di wê nûçeyê de Ömer Güngör iddia dike ku sê komisyonên cuda tên avakirin li Tirkiye û Öcalan jî dibe koordinatörê yek ji wan komisyonan. Tu dixwazî pêşî ez vê nûçeyê bixwînim. Başê em hinek analîz bikin ka heqaten pêvajo ber bi Kudrê ve diçe. Öcalan eger bibe koordinatörê komisyonekî ji wan her sî komisyonên ku dewleta Tirkiye saz dike ji bo rêvebirina pêvajoyê tê çi manê? Wekî din em ê derbasê rojhilata navîn bibin. Em zanin êrişên İsraîlê hene li ser Sûriyê. Eleqa wî bi dewleta Tirkiye çi qas heye. Xwe fesehkirina Qesedê heye. Ew jî gelekî behs tê kirin. Rêveberiya Şamê jî îdia kir ku di rojên pêşme de Qesedê tune dibe. Eger tu hazir bî ez heman nûçeyê bixwînim, em wisa dest pê bikim baştir e, pêşiya te jî vedibe. Erê. Baş. Gudarî kim erê. Nûçeya ji alî Ömer Güngör ve hatiye nivîsandin di Ajansa Mezopotamya'da de dibêje yasaya bihêzkirina hevgirtina netewî yekbûna civakî ya taybet bi pêvajoya çareseriyê de rojnameya fermî de hat weşandin ji bo bi ciyanîna vê qanûnê hinekî komîteyê tên avêkirin. Komîte yani komisyon. Wisa jî hûn dikarin fehm bikin. Li gorî agahiyan ve Abdullah Öcalan jî wekî koordinatör di nava yek ji van komisyonan da cih bigire. Armanc çi ye? Armanc ew e Öcalan rast müdahaleyê di vê pêvajoya çekdanîn û siyasîbûnê de bike. Kanûna ku ji 12 maddeyan pêk tê ji aliyê Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ve hat qebûl kirin û hat îmzê kirin niha çav li civîna 5 Oktoberê ye. Yani civîna Encûmena Ewlehiya Netewî ya Tirkiye. Ev Encûmena Ewlehiya Netewî ya Tirkiye MGK jê re dibêjin. Yani saziye herî bilind ya Tirkiye'de mesela ewlekariyê de ve rapora xwe ya tespît kirin û piştrast yani teyîd û tespît ya ji bo çekdanîn û fesehkirina PKK pêşî pêşkêşê Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan bike. Piştî vê raporê ve pêvajoya vegera endamên rêxistinê dest pê bike. û ev pêvajo jî wextê ku endamên rêxistinê hatin nava axa Tirkiye hem ji Ewropayê hem ji Qandîlê ev pêvajo 6 mehan. Di nava 6 mehan de divê êdî çekdanîn û vegera wan bi temam bibe. Ha dewleta Tirkiye endamê komisyonê eger dew bikin ev pêvajoya 6 mehan dikare dirêjtir jî bibe tevî. Komîteya yekem bi seroketiya Cevdet Yılmaz e. Cevdet Yılmaz kî ye? Alîkarê Serokkomarê Tirkiye'ye. Wî bixwe çi gotibû ji bo şopandina gavên pêvajoyê komîteya şopandin û nirxandinê hatiye avekirin. Ev komîte wekî motora pêvajoyê dixebite. Yani komisyona yekem hat fehm kirin. Navê komisyona yekem komîteya şopandin û nirxandinê ye. Komîte ji wezîrê dadê pêk tê, wezîrê karê navxweyî, wezîrê karê derve, wezîrê parastinê û serokê sazê îstixbarata Tirkiye Mîtê İbrahim Kalın pêk tê. Ev komisyona yekem e. Çavdariya ku ev komîteya bilind civîna xwe ya yekem jî roja 24 Tebaxê li dar bixe. 24 Tebaxê yani 6 rojên din. Li gorî hewcedariyan dibe ku ji bo pêvajoyê avakirina komîteyên jêrîn jî bibe rojev. Çavdêriya parlamentoyê bi seroketiya Numan Kurtulmuş wê çê bibe. Komîteya duyem wê dibin banê parlamentoya Tirkiye'de were avakirin. Ev komisyon jî wê bi seroketiya Numan Kurtulmuş be bi beşdariya nûnerên partiyên siyasî ew ê xebata xwe bidomîne. Navê wê komisyonê jî komisyona çavdêrî û şopandinê ye. Baş e ya yekem gelek rêveberên dewleta Tirkiye'de de cihî dikirin ya duyem jî komîteya çavdêrî û şopandinê ye. Erkê vê komîtê çi ye? Ew jî ew e bi cîhanîna yasayê kontrol bike, pêşniyazan bide hikmetê. Çavdariya ku ev komîte jî hevde endamên wê hebin. Her wiha wê nûnerên saziyên sivîl jî di nava vê komisyonê de cihê xwe bigirin da ku baweriya civakî ya pêvajoyê jî xurttir bibe.
Naya mene ki bahsa rola Abdullah Öcalan bikin, rola wî ve çawabe divan komisyonanda dibêje komiteya aştî û siyasîbûnê were ava kirin. Ev jî komisyona SYM. Tamam? Li gorî nûçeya Ajansa Mezopotamya Abdullah Öcalan ve bi rola koordinatör di nava vê komisyonê de cih bike. Ji bo ku Öcalan karibe vê erkê baş bi cih bîne, baştirkirina şert û mercên xebata wî ya li İmraliyê ve dîsa bikeve rojevê, ji xwe Dewlet Bahçelî xwest ku Öcalan zêdetir azad bibe, bikaribe zêdetir di nava van komisyonan de cih bigire. Ji xwe Öcalan jî di hevdîtinê xwe de dibêje di rojên pêşme de ez dikarim bi rojnamegeran re, bi akademisyenan re, bi derdorên cuda, rêveberên sazên sivîl re hevpeyvînan çê bikin, civînan çê bikin. Vê tiştekî wisa dixwazim û dibe wê çêbejî, yani mecbûr e. Hatta dibe Dewleta Tirkiye mecbûr e vê yekê bike. Naha hevanla tê pêşbînî kirin, texmîn kirin ku di çarçoveya xebatên vê komisyonê de derfeta hevdîtina Öcalan ya bi rojnamegeran re, akademisyenan re, beşên cuda yên civakê re were garantî kirin. Bi vîya we wê nexşareya çekdanînê, nexşareya derbasbûna siyaseta demokratîk bi wekî salem were li derxistin. Di çarçoveya van meseleyan de çavlarıya ku şandeya İmraliye ya Dem Partî jî di rojên pêşiya de belkî di nava heftê de be, dawiya heftê jî mümkün e, biçe İmraliye Abdullah Öcalan ziyaret bike. Hûn zanin sê kesin, Pervin Buldanê, Mithat Sancar e û Faik Özgür Erol e. Divê hevdîtinê de wê detayên bi cîhanîna yasayê, avakirina komîteyan, pêngavên ji bo pêvajoyê jî werin guftûgû kirin. Çavdarêya ku piştî vê qonaxê jî ji bo azadiya girtiyên siyasî, ji bo rakirina qeyûman, serarastkirinên nû yên yasayî werin çêkirin. Yasaya bihêzkirina hevgirtina netewî, yekbûna civakiya taybet bi erê pêvajoya dehê tebaxê dest pê kiribû. Velhasıl li parlamentoya hatibû êrîkirin bi 467 tengan. Ev yasa îro jaliya Recep Tayyip Erdoğan ve hate imzêkirin. Da rojnameya fermî de jî ciyê xwe girt. Bingeha hukukî ya pêvajoya çareseriyê ye. Yani ev yasa, yasayekî dîrokî jî me dikare pênasî bişke, ji ber ku di dîroka Tirkiyeyê de cara yekem e. Ev yasa tenê ji bo tiştekî ye. Gerîlayên Partiya Karkerên Kurdistanê çekî xwe dayînin û vegerin Tirkiye. Yani alaka wî vê gavê alaka vê yasayê bi dawa Kurd tune ye. Ji bo çareseriya dawa Kurd, perwerdeya bi Kurdî û xweserî û tişmiştê wisa yasayên nû lazim in. Ew jî çawa çê dibe nizanim. Gotin ya tê ye Necat Keremke. Erê em ji ew ê dest pê bikin yanî bi behsa Cevdet Yılmaz kir ne tenê cîgerê serokê Tirkiye bi xwe Kurd û ji Bingolê jî yani. Em ya jî erê ji Bingolê û Kurd em. Koordinasyon em behsa koordîne bikin ew nûçeya quta min jî xwend ew ê de ev de hevdîtina da jî tê ziman ew rol bi taybetî jî ya xwestaka Birêz Öcalan e. Birêz Öcalan yani di hevdîtinê xwe da bi rêveberiya Tirkiye dema ku ew dikin yani vî hanekî tînin ziman ku gelek nerazî bûn yani nekêfxweşî li hamberî vê pêvajoyê di civakê da hem di alî civaka Kurda da hem jî civaka Tirka da nerazîbûn tuş li dijî vê pêvajoyê hey ya xwesteka Birêz Öcalan Birêz Öcalan dibêje eger ku derfet bê dayîn ji boî min eger ku tişkî wana bê sazkirin ez muxatabê vî tiştî hanekî ezim yani eger ku ev rol bi min bê dayîn ez dikarim vê kitlê îkna bikim yani. Ez dikarim îkna bikim. Taybetî behsa kitla ew ki ya Kurd dike dibêje yani ez dikarim wan îkna bikim. Ya de em jî bi wê riyê jî eger ku vê derfetên min bên biçek yani bên sivêkirin nerazîbûna ku di Dewleta Tirkiyeyê bi riya rojnamevanan, bi riya siyasetmedaran, bi riya kesê nekê ku çûyîn hatina wan hebe ez dikarim li gel wan baximim û ez dikarim civaka Tirkiye jî îkna bikim. Çawa îkna bikim? Bi wê şîveyê îkna bikim. Em ne xwedî xwestekên dewletek serbixwe ne, em yek ji hevparê yek ji şirîkên vê komarê ne, ev komar di destpêkê da bi Kurd û Tirka hatiye sazkirin û em jî îro di vê komarê de şirîkin. Ez dikarim vî tiştê hanekî bi civakê bidim qebûl kirim. Yani hevdîtinê xwe da ji heta niha min got
yani az jiboy evi bum devletik serbuxa bum de az vi tişti hani ki tespit kir devleti bixurat yani xwasta ka devletik neke bixurat yani ev jî divê sebeba nakokiyet ve sebeba şer ji bona ku em vî sebebê şer ji holê rakin divê em pêwîst e wek şirîkê devletê xwe bidin nasandin ne wek kesên devletik kesên devlet xwazên serbuxwe wisa bidin naskirin ji wê bonê divê gerekin ew bên şert û mercê min bên başkirin û ew komisyon jî bu işî wê hat sazkirin li gorî dîtina min koordinasyonê wê komisyonê bu işê Rêz Öcalan hat dawkirin lê vê tiştanê kê bêje min di nava heftê de Rêz Qala Îlan daxuya yani pêwîst em jî jî li berçavê bigirin derbarê xwestek yani derbarê vê pêvajoyê de û derbarê pêşveçûyînên de ew de hem li Tirkiye hem rojhilata navîn da Rêz Qala Îlan aşkera anî ziman dînê ziman yani divî ew hanîkê de em li berçava nayên girtin ne xwestekê me li berçava tên girtinê û ne jî xwestekê gelê Kurd li berçava tê girtinê divê jî pêwîst ew hesasiyetanekê li berçava bê dîtin yani bê dîtinê tabii divê deranekê de dîsa du tiştê tinekê ne yani hem tiştê ku Rêz Öcalan bi rêveberiyên devletê ra û bi rêveberiyên pêvajoya yê alî Kurdan da van tiştanekê ku münaqaşa niqaş dike de ew da li İmraliyê de al di giravê de û tiştê tinekê ku li derva tên niqaşkirin an jî tên gotin di tiştên piçek ji hev dûr in piçek ji hev dûr in yani çünkü ew yani Rêz Öcalan yani aşkela divê yani ev pêvajoya ji notu siya vir da dest pê kiriye ev ya nû nîne ji notu siya vir da ez xwedî wê baweriyê min wê demê fehm kir devlet xwestin ya jî devletek azadî ya Kurdistanek serbixe ji bo me xelasî nîne ya xelasî ji bo me ew yani bi devleta Tirkiye ve girêdaya devleta Tirkiye ve yani çawakî devlet girêdaya devleta Tirkiye ve dîsa her dîtinê xwe da tînê ziman divê jî em jî gere wek MHP Partiya Nijadperest bibin gavê sêemîn vê yê vê devletê yani ji bona ku em vê devletê li ser piya seknandin Bu ez piştgirî bidim gotina te eşta tiştek bêjim binerim bila wekê îtirafek bêjî piştî ku min hevdîtina heyeta İmraliyê ya bi Öcalan re xwend min dawiya heftê min her duya jî xwend di wê derê de bi şiklê ku Öcalan behs dike ji derva pir bihêztir e yani mirov ji wextê ku Öcalan dixwîne baştir îqna dibe wekî mirovî wî li derva hevalê wî li derva ew qasa televizyonê me hene ew qas rêveberên me ê Qandîlê hene yek ji wan bi qasî hevdîtinê li İmraliyê şefaf nine ez hê jî tê nagihêjim çima hevalên me hevdîtinê li İmraliyê ji raya giştî re ji millet re eşkere nakin yani ez bim hemiya werdigerinim kurmancî rast rast ji her kesî re dixwînim di wê derê de Öcalan pir vekirî behs dike di bahsa wekheviya mutlak ya milletê Tirk û Kurd dike mesela bala tekşandiye wextê ku bahsa Kurdan dibe nabêje Kurd û Tirk zahîn çi dibêje dibe em nabêje Kurd dibe em û Tirk vê derê de çi ye têda ewek heye sembol heye yani xeta netewî di gotin Öcalan da ez dibînim yani ez bixwe dibînim nizanim dibe kesî bi qasî min dawa serxwebûna Kurdistanê nekiriye min daw kiriye min daye dest pê kirin ama îro ez dibînim ku eger di dawa serxwebûna Kurdistanê de em wisa bidomînin her du aliyê me jî tek diçin her du alî jî zayıf dibin em dibin yani em wenda dikin serkeftin çê nabe ya baş em aliyê raqîbê xwe îqna bikin ku li ser esasê wekheviya her du milletan em mezin bibin hem ji aliyê aborî ve hem ji aliyê demokrasiyê de hem ji aliyê eskerî ve hem jî ji aliyê parastinê ve em hev û du bihêz bikin hem jî ji aliyê exlaqî ve yani tabii eger devleta Tirkiye qebûl bike derdê me devleta Tirkiye çi bû heta niha ev sed salin devleta Tirkiye Kurd inkar dikirin eger ez dibêjim binerim
هەواڵێ me derva pir zayıfın. Hakikaten ha. Zayıfın. Nikarin pêvajoyê biparêzin. Ji ber ku di nava şokê de ne hêjî. Çünkü ew jî belkî maftarin. Çünkü heta dopêr şerekî pir ecayîb hebû. Ji bo hilweşandina mutlaq ya dewleta Tirkiye bû. Lê îro tam berova jî biye. Ez dibêjim Öcalan hazir e. Ji bo wî alî psikolojîk ve jî hazir e. Di diyalogê xwe de jî pir net e û zelal e. Ji tiştekî jî natirse. Tişta vê derê dixwazim bibêjim. Madem tu di şerê xwe yê serxabûnê de bi ser neketî, tu bi raqîbê xwe ve re dikarî li hev bikî. Asıl teoriya Öcalan ev e. Vî tiştanekî jî bin berçavê xwe. Tabii Öcalan di hevdîtinê xwe de vî tiştanekî jî tînê ziman dibêje yani dewleta Tirkiye xwedî xwestekê. Xwedî xwestekê çi dibêjî heta bigê Pakistanê bigê Hindistanê rojhilata navîn de yani berfirehkirin bivê xwedî hêzek bivê xwedî quwetek di îro di ewa qada dinyayê da di evê de. Eger dibêjî ku hûn bixwazin bibin xwedî rolkî xwedî quwetkî xwedî hêskî hûn nikarin Kurda bidin pişçavê xwe divê pêwîst hûn bi Kurda re kar bikin. Tabii vî tiştanekê bi xwesteka wê vegirî yani em tiştanekê di tişta ji hev cuda bikin berdan. Berê dewleta Tirkiye hebû lê an hada tişkî dinêkê li Tirkiye yani dewlet tune yani. Sistemik heye. Ev sistem yani çi bêjin wana Kurtayî nav bikin bêjin AKP. AKP ki AKP xwedî îdeolojî partiyek dawayî. Yani milli görüş ijaratik otne ki salê şêstî virda xwedî xwestekên çi xwesteka wan ew e li Tirkiye li rojhilata navîn li ew ê dinekê bi şêwekê xizmeta dewlet xizmeta ola İslamê bikin yani. û di wê hêlê de berjewendiyê wan ên ew hene yani xwe berfire bikin yani bibin hêz yani bin hêzek emperyal. Öcalan jî dibêjî eger hûn bixwazin bibizin xwedî vê hêzê li pêşa we asteng hene. Asteng çi Kurd. Werin em bi hev re dest bidin hevdû û van astengê ji holê rakin yani. Rêz Öcalan dema besa vê ew ê dike bi tenê ewa Tirkiye dê berçavê xwe. Tamam. Yani ew hududê mîsakî millî jê re tên gotinê heye wî dê berçavê xwe. Di hêla dinêkê de em bêjin Başûrê Kurdistan, Rojhilat, Rojava. Tamam. Sê hêzên dinêkê bi xur hêzên dinêkê xurt hene yani vê deranekê de bi şêweyekê Rojava ew bû yani ew jî destpêka bernamê de bas kir mesela tasfiyekirina SDG an jî entegrasyon van tiştê hani tên gotinê lê Rojhilat hêja aktîvî yani hêja cikî bakîr e dest nedatine kir. Başûrê Kurdistanê keza de facto devlet e. Tamam. Vana anekê ji wekewt bînin. Ya bi Rêz Öcalan di hevdîtinê xwe de dibêje eger hûn bixwazin bibin xwedî hêz hûn bixwazin divê ew ê de gav babêjin rolekî bidin min derfetên me xurttir bikin ku ez bikarim van insana xurt ew bikim îqna bikim. Ya vî tiştanekê nava PKK de yani te behs kir yani ez yani vî tiştî dinêkê bêjim di nava PKK de nerazîbûn li dijî vê pêvajoyê nerazîbûnik baş heye heta ana da basî ku tê xwe yani ji rêveberiyê PKK em bêjin yani Brêz Murat Karayılan kesî dinêkê yani van tiştanekî dema behs kirin bi erênî behsa vî tiştî nakin yani dibêjin tamam ev ya gavavêtineke lê divra da înkariya me heye yani em tê da tune ne vê wanekê de gere vê tiştanekê jî bidin berçavê xwe derî vebûn lê pêwîst e divê derî em jî pêwîst divê odê da cî bigirin yani cîkî ku em serê rûnîn minderek jî geret binê me de hebe an jî kursîkî geret binê me de hebe eger kursî binê me de tune minder binê me de tune bê divê odê na rûniştana me feyda wê tune vî tişta jî ew tînin ziman ya. Ez parantezekî vekim. Belê. Ew derdorên ku tu dibêjin li dijî pêvajoyê ez bawer nakim li dijî pêvajoyê bin. Ew derdorên Na na behsa dijî pêvajoyê nakim. Ez behsa dijî nerazîbûnê xwe tînin ziman yani divê nanekê de nerazîbûn tîn. Rast e. Ew derdorên ku tu dibêjî nerazîne ji meselê ne ku ji pêvajoyê nerazîne. Mesela qasî ku min fehm kir min Rêzdar Karayılan bi xwe weşand di weşana zindî de heval dikarin çin vîdeoyê temaşe bikin. Di wê derê de bahsa samimiyeta dewleta Tirkiye dike. Yani Rêzdar Karayılan jî dixwaze şer bi dawî bibe pêvajoya siyasî dest pê bike. Dibêje eger ji me re îmkan neyê nas kirin em nikaribin daxilê nava cîhana siyasî bibin ev çawa pêvajo ye? Eger hebûna milletê Kurd neyê nas kirin nekeve bin garantiyê ev çawa pêvajo ye? Yani ji bo ku dibe em bikaribin çek û silahê xwe dayînin ji bo ku em bikaribin dev ji parastina xwe ya eskerî berdin hin garantî lazim ji me re. Yek em karibin pir bi azadî tevlê siyasetê bibin
hebûna milletê Kurd bikeve bin garantiyê û ancak Öcalan dikare çek û sîleh ji destê gerîla bigire ji ber ku ew jî berpirsiyariyeke dîrokî ye sibê dû sibe hesab tê xwestin Qarayîlan weke fermandarekî nikare ji wan genca re bibêje çek û sîlehê xwe berdin biçin malê xwe yan jî biçin teslîmê Tirkiye bibin nikare bêje ji bo jî Öcalan re dibêje madem te pêvajo daye dest pê kirin keremkê were gerîla li vê derê ne di emrê te dane û heta di rêya te de were tu bi xwe wan îxnake bi di gotinê xwe ku berpirsyariyê ji ser me rake yani ez nikarim bikevim bin vê berpirsyariyekî giran ku sibê du sibe di dîrokê de bibêjin fermandar nizanim çi kir yani ew kesên tu dibê nerazî ne bawerî bi dewleta Tirkiye nayînin mesela wî rojê min got ez hema gotinê ji te re dêlim mamoste dewleta Tirkiye divê çi bike ji bo ku însanên nerazî qayîl bike ne îqna bike divê qet nebe bibêje ya arkadaş min 100 sal ev anî serê we ez poşmanim êdî ez nikarim aynî tiştan bikim min qirara xwe daye ez vegeriyame ji van xetaya xwe êdî ez nakim weke gava yekemî jî aha ji were heqê we aha ji were ev qanûna ku we nas dike من İcaz kullanır seni. Devleta Türkiye bitiş devleta Türkiye bitişti ne yapacak? Beden devleta Türkiye tişkil neket veşid. Veji yani devleta Türkiye veji hun tek çuna hun da bunu yani hun hatta hal berşave min teröristun tamam hun teröristun ev muamele bu dakini ji Avrupa ve hun ben ve terörist xubim bedin kabul kirin ezil ve binhirim ka hun akıl hati seri ve haş hati seri ve nati seri ve ku haş nat ve seri ve biborinin yani mixabin ez nikarim ve halmiz bikim eğer ku haş hati ve seri ve akıl girti ve deme etkarmış bu ve hen eva çe bikim yani hen gava babijim yani ince beden diroka Kurdistan'ı da yani bir hani kem beşin yani reveberi Kurdistan'ı ibxatın dalqatın ibxatın kuştun yani tecrübe ki Kurd خودی تجربه که پر زیدن جی سید رضا جی شیخ سعید بگیر حتی سید رضا معنی هنه که تمام خودی وی باوریه بون یعنی ای خانه تا دولت تا ترکیه وقتی رومی تنه هر کس ویل اوی دا اقنا بوی ایرو کسی کد اوی دا قادا کردستان دا دیویژن باوریا مب دولت تا ترکیه نای یعنی اوشی خودی وی باورینن چونکی تشکی که او بکی یعنی دیویژن دری وکریه لیدری کی çava bekiriye de çava garanti bidi kuan de çava bitiştani ki sve peşe ev bin breberi tamam duvan şık wan gumandan sve ro devleta Türkiye ve jwalar kusurinen herin ve şertu merci mebci nani az ve kabul nakim tamam pekeci ve tamam divina beri de pekeci çek yok berdavi pekeci tamam xutasiye kirbi devleta Türkiye ve jwalar kusurinen herin ve bci nani az kabul nakim bitiştani ki de çava ki edemi yani berpirsiyari ki ev diroki te bixuşi got ya berpirsiyari ki diroki hey inca da nava Kurda da bitişane ki bidin berçabe xwe bedan yani nerazîbûn hey nerazîbûn destpêkê da yani vêjin notu siyavet yani Rêza Öcalan dibêje yani ji notu siyavet da ez min xwedî bêya wanê ki heta îro gelê Kurd xwedî wê bawerî bû rast e lê şeref û rûmeta me li çiya bû yani gerîlayê me li çiya bûn zarokê wan bûn birayê wan bûn bavê wan bûn kalê wan bûn kesê nekê li çiya bûn yani Kurd digotin çi dibe bira bibe rûmeta me li çiyayê em nikarin vê rûmetê bin pê bikin Eri ama xıtımandinekî jî çêbû yani her dualî xıtımî çünkü dî şerja ancak derk et mecbur ez kabul kim derbar vê tişta da em axivîn bed yani ez vê pêvajoyê ez jî ew divînim lê yani rast divînim lê tiştê ku ez dibêjim gere hin tişt bên ew kirin yani bên garanti kirin yani gere garantöre te hebin ha di pêş perda da di pêş deriya da van tiştê hanê kê bêjin sivê ro asan dikarî bêxapandin ha asan dikarî bêxapandin Basa dîrokê kir gavadin temaşevanekî min ji me re nivîsandiye tabii ew jî nû pê hesiye ya hinekî şox biye ya divê di salên 1918 de Şeyx Mahmud Barzan jî divê İngilîzan soz daye wî gotiye çawa ku em Iraqê Sûriye avad kin çawa ku em dewletên Ereban avad kin ji her eşîretekî re êl û eşîrê Ereba re me biryar daye em ji Kurdan re jî dewletekî avad kin Tabii projeyekî İngilîzane çünkü İngiliz li herêmê pir serdestin
Atatürk ketiye devri Şeyh Mahmud Barzanji re name nivîsandiye û sozdaya wî çawa mümkün yani em birayê hevê qedîm ê sed salan el vê derê îcab nake hûn dewleteke ava bikin dewleta we şixa Osmanî we hildiweşe em dewletekî nû ava dikin em bila ev dewlet bibe dewleta me hemiyan a Kurd û Tirka welhasil li ser sozên Atatürk Şeyh Mahmud Barzanji destê xwe nedaye İngilîzan ew def kiriye tabi dîsa aynî min dîsa çima bahs dike dibêje ez vê pêvajoyê dişibînim dewra Şeyh Mahmud Barzanjî. Ha یک تیکی پرانتز کم گذاشته پرانتز کی وکیم شیخ محمود برزنجی نفس آخل که داری دا شاندن هندستانی جی کردستان دور خواستن دیل گیتن شاندن هندستانی چوز هندستانی ببو فرمو گوتنا تبری آتیا yani tirsa milletê Kurd ew e ku ev pêvajoyê em di nav dane bişibe demên borî yên têkçûna me. Lê bersiva Öcalan heye belkî tu jî rasatî dibêje dewleta Tirkî mehkûmê min e. Nikare gavên cuda bavêje. Eger dibe dewleta Tirk me bixapîne milletê min heye weke hêza lokomotif dikare rabe ser piyan. Yani acayip bawerî bi milletê Kurd tîne Öcalan. û çawa dikare dibe ew hêza gerîlayên rêvebir ku ew li Silêmaniyê bimînin qismekî wan derbasî Ewropayê bibin ew dikarin bikevin nava faaliyetê. Eger dewleta Tirkiye li gorî min tev negere wê serê dewleta Tirkiye pir bikeve belayê. Hatta viya jî dibêje ev gotinê min bila kes weke tehdît nebîne ve ya rastiyekî ye. Serê dewleta Tirk ji îro pir zêdetir dikeve belayê bi Kurdara êdî nikare bawerî jî carekî din bide Kurda. Tiştê wisa jî dibêje. اینجا چما وان تشتاد ویژه چما وان تشتاد ویژه یعنی اگه ویژه هم مرال هف نکن هم نیم با هف ام دست ندن هف دو یعنی ایکو سرخوابونی بخوازن ایکو گاو با ویژن جبوی دوزا کردستانی زیاده تر جوی بونی او یعنی دویدا از تشکید نکید بینم یعنی دویدا او هزی کردستانی کل دیجی او برز اجالان در کبن وان وقت تهدید دیمین دیجی ترکیه جوی بونی دویجه برا وان تداب بن شعب بکن ورن ام بهفرا او بکن یعنی گاو باوشن ام بهفرا بیتشتانی که چاره سر بکن جا بعدن دتشتانه دزانی یعنی یک اوتوپی یک شی حقیقت یعنی راستی هی دوی دا دی سیاست ده یعنی دی سیاست ده تشتی که لأوی آنها دا دوی پیواجوی ده اوی دا تین گوتن آنجی تین آخافتن اوتوپیا چی خملو خیالن تخیال کی تدویجی yani az ev bikim az herim cennet el koşe cennet da cib bikim de kelaka peygamber bunun nizam te hayal ki jiyanı xoş jiyanı kaviya le rasti ki rasti çi rasti rojana yani teşti kut ruti hakikata kut ruti ev rasti yani ev rasti çi rasti hebuna kurda yani ana da ev yani teşti ku brez Öcalan diveje bitişani ki dine zaman ali ne de şey ki yani diveje bra reve belgen ev Süleymaniye anji başlıyor Kurdistan ve derece bugün 3 sal 4 sal 5 sal bral wan dara bisekinin hatta ka derfetik vedi imkanı vedi ku derfetik ve demet karın siyaset kin anji eger derfet jwana vevu bra ben li Türkiye li gunde xo anji li qomiyet neke jevit neke gab babejin inja hakikatta PKK yaratıb di berçave xan bidim berçave be PKK de facto devlettir آنها داشت برای جوسابو آنها داشت جوسانه به سازی خود به حزب خود به هبونا خود به ایدئولوژی خود به استراتژی خود دفاکتو دولت بو یعنی دولت جواب ریوا دچو د ناوا کردا دا ویژن باکوری کردستان او دهات توکن یعنی پکیجی او کوسابو جا بتنی دموکراتیک شانی کی دینی برچاوی خو گاور نکیج مشترم گوت یعنی ویژن راستی کی حقیقت نکیج راستی کی نکیج باشوری کردستان تیوی جواب ها روجاوا کردستان چوب کی انتگره شراب کی یعنی سویتشتان وی برنامه ده مگلک جراویتشتان کی بود اوانی که تمام سرجیه کر بود یعنی او یعنی قاتلن نجات چوب یا نوانده به هزارن هزین تین او هنن یعنی هزین تین چکتار یه جین هنن سویرو کت انتگره وان بیته کی رول چوب دی سملی خو دی هری بی ضابطال هرم خو آنجیل گوند خو ام بیشن کلان قامیشلو آنجیل کلان
حسکلجی نکه تی بی ضابطه او تی او گو سابقه ببری یعنی وی آنه که یعنی گرفتشی خودی او یعنی خودی پرنسیب و خودی هیز و خودی خواستک بی کت و سان نبی تی نوان دا بحلی هری هفانو هناك جوا دبيجن ونخونا دبينن بتشتي كون فيدري نقاش تكن هفانو نه فكري منه ام مسألة جوا رئيزات تكن ام باسا نافروكا هفديتني تكن ام باسا هن بيانات عندكن جبر فيك اب نه فكري ميا اما خطا نتوية اما تشتكو نجات قد بالكش به çünkü Öcalan da hündür da Bavariya xwe zêde bi xeta netewî tîne dewleta Tirkî jî bi xeta netewî tehdît dike. Yani ew jî pir baş e. Yani sibê du sibê eger ev pêvajo nemeşe mesela tu zanî behsa rêya alternatîf dike. Mesela A planî heye, plana A, plana B. Dibe ev anha pêvajoyek ku em di nav da ne plana A ye. Dibe bu hûn bawer dikin însanekî mîna min ew qasa xwedî tercübe xwedî planekî B nebe. Çawa mümkün e? Dibe hûn bawer vî tişta jî dibêjî bedran heye. bedran vî tişta jî dibêjî hûn ji min zêdetir apojî nînin. Tamam hûn ji min zêdetir apojî nînin yani. Ez yani hûn ji min zêdetir apojî nînin. Yani ez dibêjim eger rêya wî vebe bikaribe xîtabê rojnamegeran bike îzahata wî hebe ew ê bikaribe Kurdan jî îxna bike ji ber ku planê wî B hene. Plana B veya eger hûn weke tavîz pênase bikin heta da wî tavîz e. Ama eger dewleta Tirkiye neyê serxetê eger dewleta Tirkiye wekheviya Kurd û Türkan qebûl neke plana B ya Öcalan çi ye mesele ew e. Ve eş dibêjim xeta netewî ye. Yani çünkü teda bahs dike yani. Em derheqê vê pêvajoyê de eger gotinê te tune bin em dikarin derbasê rojhilata navîn bibin. Niha ew hersî komîsyon çê dibin. Yani ez bawer dikim rêxistinê bi dewleta Tirkiye re li hev kiriye. Yani wisa xuya ye. Ji ber ku şertên rêxistinê yek bi yek ji alî dewletê ve tê qebûl kirin. Hem Öcalan dibe koordinatör û hem jî Öcalan dikare xîtabê rêxistina xwe bike bawekî serbest. Ez dibêjim qey ev çareser dibe. Endamê rêxistinê wê werin. Lê mesela teyîd û tespît da ew hinekî gurûra me ya netewî dikeve dizanîn çawa? Wî rojî ez bi xwe fikirîm. Ya ji bo ku teyîd û tespît çê bibe gerek heyetekî Tirkiye biçe qandîlê. Heyeta Tirkiye ji kî pêk tê ji megekî pêk tê. Yani hemî askerin, generalin, albayın, mirovên sporên şerrin yani. Îje ew biçin îje gerek li ser navê tevgerê jî ekîbek hebe ku wana pêşwazî bike. Îje ew pêşwazîkirina wan hat berçavê min. İşte ev heyeta megekî gerek li wê derê razê. Ev însan wê bi hev re razên. Ew însanê ku bi salan li hev şer kirine bifikre ku di şikeftekî de bi hev re radizên, bi hev re çay vedixwin, bi hev re dixwin, bi hev re envantera digirin. Yani hinekî trajikomîk e ama nizanim ew berçavê min re wisa derbas bû. Gelo ew merasima evê çawa çê bibe ya envanteran. Yani evyaş خوب مهای به اواوی دارن ده انجاموی داریم تایبتی باشوی کردستانی خواهد کنه دور دریشه یعنی او یکمین چک شوتاندنی داشتی ویتشتیانی که او evya تشتی نونینه یعنی این مهکنینه evya 10 سالانه اوی خواهدانه که تکرنی لوی بیا تشتی گلک آسانه اگر که او بکی یعنی ویتشتیانی که بی قبول کنی لی ویتشتیانی کش طرف بشیم یعنی دولت ترکیه حساسیتی ویتشتی نکیانه دولت ترکیه دوی خونی راحتی اقنا کرن تمام PKK وی چک برده لی kesin yani hezid neki kudnava PKK danım. Diye. Tarafet neki ji perçid neki ye Kurdistanê. Ew van kesê neki cevab bin. Ew çar rêkî van kesê hanekî ra bê dîtinê pek yana da devleta Tirkiye navan hewdana da. Yani eşterat vejim yani mesela Rojhilata Kurdistanê vejim pejake ya tamam yani. Devleta Tirkiye vejim nam. Yani çawa sedege. Dîtê min bahs bikin yani sedege. خو انتگری حکومت شامه بکه پیوسته پژاکشی پیوسته گریلای پککی ید نیکی یعنی دوی کسی گره دویدا نمینه یعنی نل قاندینه نل روجلات ناوین جیکی نیکی دوی گره نمینه یعنی اوی آنه که پیوسته یعنی دربار وانتش یعنی که دا
بفکرن devleta Türkiye bi kîjan armanc û bi kîjan niyetê van tiştî dibêje û Kurd bi kîjan stratejî û bi kîjan plana ji bo vî tiştî amade ne. Birêz Öcalan dibêje ez stratejîstim. Ez analîtîkerim. Ez dikarim pirsgirêka çareser bikim, pirsgirêka ew bikim. Yani zanim yani rêkêş pirsgirêka re bibînim yani. Ev ya daxwaza wî ye yani xwe nasandina Birêz Öcalanê. Birêz Öcalan demek vî tiştanekî ji vê jî destpêkê de jî got bi tenê bi Tirkiye ve girê da bi hududê mîsaqî millî ve girê dê vê jî devlet nava devleta Tirkiye de em dê hêzin dikesin yani werin em hevra hokin ser çav ser nava devleta Tirkiye de belki tıbgazî bixwazî an jî tu bikarî tiştanekî bikî lê tê başûrê Kurdistanê çavkî tê Rojhilat çavkî tê Rojava çavkî tê Kurdên diasporê çavkî tê Kurdên nêkê çavkî yani tu nikarî yek rojkê de bêjî fermovarın wala devleta Tirkiye ji me ra derî vekir devleta Tirkiye dê jî werin karê xwe yê siyasî bikin û em jî bên tev vî tiştanekî bin yani em şexsê min yani baweriyem tiştî wisa nayê baweriyem vîviya nayê ha eştera bêjî min devleta Tirkiye di wê evê dayê yani em dûr û dirêj axivîn di rojhilata navîn da Birêz Öcalan jî vî tişta dibêje devleta Tirkiye di rojhilata navîn da pêşketinê gelek tûj hene gelek xurt hene di hevdîtinê xwe da bi taybetî Birêz Öcalan tînê ziman İran îdeolojiya Şia li ser hewşandinê ew ê pêvajiyek nûbikeve holê rewşik nûbikeve ew ê bikeve heremê di bê da yani amedekariya Kurda çi ye Birêz Öcalan dibêje ez dikarim têkim bin kontrolê ev pêvajoya ku ew ê de di nava gelê Kurda da pêk tê ez dikarim têkim bin kontrola xwe ez dikarim pêşê lê bigirim û ez dikarim entegreyê devleta Tirkiye bikim û em dikarim bi devleta Tirkiye re bin hêzekî xurt bin yekbûyinekê çêkin û bizin hêzek xurt pekî rastiya rojhilata navîn vî tiştanekî qebûl dike Ya normal eger merû bifikre ji xwe du tiş lazim ji bo merû bawer bike ji vê pêvajoyê ji devleta Tirkiye yek ji xwe îtirafên devleta Tirkiye yani li xwe mikur were poşman bibe tiştî ku aniye serî Kurda plan û projeyê xirab ya din jî ji nişk yani acilen dest bi perwerdeya Kurdî bike tamam ev yek ji xwe ama wextê ku merû vê pêvajoyê pênasê dike mesela ez bi xwe li ser difikirim yani ev yasa ev gava ku em di nav dane pêvajoyê em di nav dane dişibe çi ye wextê ku tu bixwazî zinarekî pir mezin perçe bikî dibê tu pêşî tu pîjê xwe danî ser wî zinarê mezin û tu bikutî bi zop û ew lêdana te ya yekem destpêka derizandinekî pir mezin e di nava wî zinarê mezin de ji heta tu dest pê nekî heta tu lomê xwe danînî ser zinar heta tu bi zop lê nexî tu nikarî dest pê bikî ez dibêjim tiştek ku anha Öcalan dest pê kirî ew e gava yekem ya ji bo perçekirina wî zinarê mezin e ku tu însanekî bawer nake ku rojekî ev zinar perçe bibe çima çünkü ew zinar tim mezin bîye li ber çavê me hilweşandina wî perçekirina wî qet nemîmkün e di çavê me de helbikî merû dikare dest pê bike ya dest pê bike dest pê bike bi zopê xwe lêxe perçe bû perçe nebû dîsa tişnabe yani tiştekî wenda bikî tune ye Kurd tiştekî xwe wenda nakin hakikaten wenda nakin tu çi wenda dikî yani çikê te heye tu çi wenda bikî tamam rûmeta me heye rast e merû nikare çêk û silahên xwe teslîm bike hin tişt merû divê biparêze ama tiştê ku wer mezin ku merû wenda bike jî anha tune mixabil li Bakurê yani li Bakurtinin lê tevaya Kurdistanê tevaya cîhanê da ji bo Kurda gelek tiştên zêde hene yani ku ji bo Rojava erê Rojava zêde di nava di rojada di nava di rojada me çavê xwe dît li Rojavayê Kurdistanê çi sosyet çi qîyamet hat serê Kurda di nava di rojada me vî tiştanekê dît Newsen bu şahidê vî tiştanekê di rojada bi sedan kes hatin kuştinê bi hezaran kes dîl hatin girtinê û ew sazîn ew rêveberiyê ku nava 15 sala da bi xwîna dê hezaran şehîda hatibû ew kirê di nava di rojada têk çû wê rastî jî bin behsê xwe tamam tu ji rêvebira dipirsî rêvebir jî dibêjin em têk neçûne em bûne şirîgê dewletekî mezin a Sûriyê em şirîgin me dest pê kiriye eyn weke li Tirkiye
ام ببن شریک جی پروردا مجی کرمانجی چه به ام ببن رهبر بجی سبب دسبه ام ببن سر حکومت سوریه جی یعنی تو جوان پرسه جو صبر سبدتن چما ام در روجاوا دا آسی بمینن تنگ بمینن بلا پارتی می روجاوا هبن ama tamamı Suriye hem tukarın kontrol bıkın. Yani evci usad bejim. Hevan da jara bejim. İşte usa yani em tane persan em jimnastika fikir dikin. Yani نظام تو شیروات خونی از نکارم بخونیم نظام شیروات چه دنویسین حالا بسواد دی شیروه ون. تو fikri hak beje. Eğer tişteki green kevezdim ser ekrana eşku edem bedem. Le tqasede mesela Necat. Naha qasede hakikaten deskefti ki Kurda bu ya rexistine ki aydi Amerika'yı bu. Mesela natışteki dinci heye. Me henek dibêjin ji ber ku me gotina Amerikayê nekiriye ji ber ku em ji Amerikayê qetiyan di mesela pêvajoyê de me ew xwesa li dijî Amerikayê me tiştê giran gotin me ji wan re got hêzên hegemonîk me got hêzên serdestên rojhilata navîn perem perçe dikin vana dizin vana talankerin vana çavê wan di petrola me de ye me ew sûjbar kirin Amerika jî got baş e em destê xwe nadin we aha xatirê we aha hûn û aha çete wan jî em berdan di nîvê re de hiştin şîroveyên wisa jî hene yani Ama az bir tişta bejim berdan di destpêkê da tiştê ku Amerika ji wan xwest bir tişta xwest ku îro lewê li rojava têkîn Amerika vê tiştanekê xwest yani digo gere yani hûn ew bin yani tabii ev qasa jî ew nedkit yani hêza Kurda yani jî hebûna Kurda li beş çavê xwe nedgirt digot eger ku wê dere hanekê bivin xwedî statûkê bivin xwedî hêzkê bivin xwedî bi quweta xwe bibin yani kesê dinekî ew nekin yani Kurda gotina Amerika nekir yani em vî tiştanekê qebûl bikin Kurda gotina Amerika nekir tamam Amerika çi got wan dijî Amerikayê siyasetik pêva anî çünkü Pentagon li pişta Kurda bû yani behsa Trump nakim rêveberiya Trump nakim sazî û ew ê Amerika ê navnetewî pişta wan yani rêveberiya ew ê çawa kir rêveberiya Rojava çawa kir çi qas cebgirên gewneperest çi qas ew hebin temam wan dere kom kirin hin saziyên yani ku nikavûn bersivê bidin pêvajoyê di wê çarşovê de ku ew kirin bi rêva anîn saz kirin têk çûn yani Kurda rast bersiva yani bi Amerika re kar nekirin yani hin hêzên Kurda wan re kar nekirin ne tenê Kurd giştî re nabêjim yani Hin ji wan ew nekirin dijî vî tiştanekê nesekin ya aşkera ji wan gotî mesela ew bûyêra ku li Helebê qewimî ew rûreşkeya ku li Helebê qewimî yani çima kes bersiva wî tiştî tê nadin yani Amerika ji wan re got yani ciyê nekir got paş ve bikişin çima paş ve nekişiyan çünkü stratejiya wan belî bû stratejiya Amerika belî bû stratejiya kesê dinekê belî stratejiya her kesî belî bû lê stratejiya Kurda tune bû yani hêzê Kurda tune bû li Bakurê Kurdistanê de jî heman tiştûsan zanî yani dit vê jî ka binêrin sfêra wê çav be dewleta Tirkiye ana da xwedî bawerî ye xwedî stratejî xwedî gav avê li wê gorî jî gav davêjî dewleta Tirkiye divê jî çi divê jî di nava bername de mişte yani Kurtî divê ez dixwazim bibim hêzek emperyal hêzek mezin di nava cîhanê da me dest bi vî tiştê hanekê kirî û rastî jî xurtin bi hêzin di hêla leşkerî da astengî kil pêşam hey ez vê astengê ji holê rakim ez ê daha zêdetir bim xwedî hêz stratejîkê pir zelal pir aşkerey ji alî dewleta Tirkiye ve Kurd xwedî kîjan stratejî ka em binêrin svêro ew ê çavê svêro em dewleta Tirkiye ew ê me qebûl bike em ê bikevin parlamentoyê em ê bikevin zabûnê ew ê heremên me yên ew hebin heremên me yên çi bêjim yani yerel bêjin yani ew heremî yani heremî hebin em ê divê siyaset tê bikin qurbana serê te yani dewleta Tirkiye ca ki pêşîl te digirê bi vê stratejiya xwe pêşîl te girtî tibkevî ew yani heremê da tê çi yani tibî xwedî Îtopya tibêjî ez ê herim deşta Heranê ji nûva saz bikim tamam ji nûva saz bikim ez ê herim wê derê komîna saz bikim nizam me re herim deşta mûşê komîna saz bikim gelê Kurd bînin ba hev em ê aboriya Kurd ziraya Kurd çanda Kurdî zêdetir pêşveş bikin van tişanekê Ütopya ne tamam Ütopya ne rastî tiştî nekê yani gerek rastiye bir berçavê xwe civaka Kurd bir berçavê xwe
اجي تخازم از ماركسيستم اتخازم يعني شخصا از يك من مروف كي ماركسيستم اتخازم او سيستم كوسا بيسن اباب يعني ماركس جربان نبو لنين جربان نبو يعني اباد 100 سال 105 سال در جربين نابي بتشاني كي نابي جرا تشكيني كي او يعني بيباش راستيا كردا بيباچا راستيا كردا شي كرجي وك كسن نيكي وك نتون نيكي وك هيزد نيكي او جي خازن بن هيز جخوا هيزن دخوازن دوی چارچوبه دا بین قبول کرن جخوا هاتن قبول کرن اتنی کاری یک رو که در رابی بشی ولی قصری نهرن تمام از وانتاتینم آلید نکه گل ترک ورن ام ودها زیادتر خورد بکن ام ودنم پیشا خو و ام جی دو ورن ام به هر را گاب بشه این شانه که نزانم چاوت قبول کنه اول سیاست دا علم سیاست دا تشکیل ساحه تنی والله از نزانم نه پیچک سیاست ماشي خواندی ام جی وید زانن سیاست مخانی دو اویدا تنه یعنی دو سیاست دا تنه بیتشتیانی یعنی tamam مرد کاری هر تیم اشتراک داشت مرد کاری تکره مرد کاری باشگاه بابشی مرد کاری لگرت خودی استراتژی زلال بی پیشگیری یعنی خورد کردن دولت تا ترکیه کردارا چتینه خورد کردن دولت تا ترکیه کردارا چتینه اجمرا یک برا برسوت اشتباه دولت تا ترکیه به خودی هست قازنجا کردا وید بیادا چه بی؟ اگر دولت یا کردان به قازنجا کردا تده هیه کردستان سرچاب سلام یک نجات فابریکه چوا؟ آترکابه ترک بین هیسکرین ترک بین خورد کرین تچوب کی؟ آترکان به ترک تنه کردان وکی اندامین میتی بکارتینن دشخولین پاویج داوین چوپه بنره سروکی دیاربکر سپور ایرو هاتیه گرتن میریک شخارت بیشه از اندام میتیمه demek حتی نهاج میتی را خبتیه تمام کارمند میتیه آنها ترک آوی بکارتینن پاشیجی داویجن چوپی آنها جی هاتیه گرتن کت حبسی تمام جبر میرم که نگردم تا بدران ده دیتنی خدا بدم ببورید ده دیتنی خدا برزه جالان دویجه کاورن ام پارتی که نکی ساز بکن tamam Demokratik Türkiye Cumhuriyeti nabı çiğ Toplum Cumhuriyeti. Demokratik Cumhuriyet Hareket. Evet. Rehasını kussasaz. Avakini ve rehasını ikini, hevkari ve rehasını iki Mehmet Metinere, Altan Tanı, Ahmet Davutoğlu, van kesi adını ki van kesi canı kurda pır eşandını, pır eşandını. Eva deset sale, baba zendiye verda. Kurd دعوة تکوشین ده نوسه یعنی گاب دا بیشن بو سرخابون آخش بو خواه ده دیلو که ده 6 سالی ورده ایکو هریزی ده جان کرده ایشان دی کی تزانی یعنی رجب طایب اردوان یعنی هریزی ده ایکو جان کرده ایشان دی رجب طایب اردوان رجب طایب اردوان جان کرده چان به من شخصیت را ایشان نوسه محمد متین رام و احمد داوود رو من کسی آنی که بون تصویر رابی دیویش ولی از پارتی که ساز دکیم از این کسی آنه کرا بکیم اصولی ننی و از تنن yani kişan kurda ve kabul ki kişan kurda ve Mehmet Metinler kabul ki tiştek he yani altan tan suç ekibi ne bilim yani mahkemenin yani emni karın mahkeme bikin insana bana insanın siyaset medarın sübede ve siyaset karıncıyı bigirim ev partiye ev harekete ko öjelan bastı ki harekete kurdan ne harekete ki demokratik kırna Türkiye'ye Nahattu vakti bahsa demokratik bir ki mesela Öcalan ne yapacak partiye kurdan avan ekin. Tül Bakuri Kurdistan'ı parti heremen demokratik kari ava ki partiye Kurdistan'ı ton ki parti yani partiye sosyalisti kurdanı partiye nizam her tişti partiye azadiye Kurdistan'ı he yani Öcalan ne yapacak vav partiye kadeha bikin juhali rakin. Dibece. Na ama beje kongre çekin hedef kongre çekin Necap binere. Amerika'ya ve kısım kısapkın. Tamam. Ez viyaj dil dibêjim. HDP projeyekî Tirkiye bu. Dem Parti projeyekî Tirkiye'ye. Proje Kurdan nene. Kurd dinava van partiyan da hene rastı ama partiyekî hareketeki çatiye. Dede herkes dikarıncıyı bigrin. Partiye ku Öcalan bastı ki ava bibe vaki alternatife Dem Parti dede per insan vecihi bikrin. Endamın AKP, CHP. Mesela Balateli'ye Öcalan dibêje
Slavê min ê taybet bişînin ji Özgür Özel re. Jê re bibêjin Öcalan ne ew kesek ku li pê hesabên piçûk yên hilbijartinan te bigere û Tayyip Erdoğan cardin bike serok hesabê min ê wisa piçûk tunene kes bila min sûcdar neke. Ez ne pîlîstokê destê partiyên siyasî be ku bi min bilîzin û raya me bigirin û cardin zam çi bikim. Ez bi dewleta Tirkiye re dixwazim tifaqekî demdirêj çê bikim. Tifaqekî ciddî li ser wekeviya her du milletan çê bikim. Ez ciddî me Özgür Özel jî, CHP jî, Kılıçdaroğlu jî bila werin daxilê nava vê meselê bibin li ser navê dewleta Tirkiye. Bila nebêjin Öcalan bi AKP re tifaq çêkire. Tiştekî wisa tune ye. Eleqa min divê tevdîtinê min bi AKP re tune ye. Bi dewletê re heye. Ew jî meselekî cuda ye. Ya. Nizanim. Ji bo wî ez bixwe ne tevasa wan kir. Yani ez bixwe ne li dijim ku ev însan tête cih bigirin. Bila cih bigirin ma çi têde ye? Bila herkes were. Bira cî bikin ez nabêjim bira cî negirin. Bira sazî ku saz çekin. Lê eke ku tu bixwazî yani bi partîkî wihana bivî berdevkê Kurda li ser navê Kurda siyasetê çê bikî li ser navê Kurda gav babêjî ez wî tiştî kêş te re dibêjim vî tiştan ne rast e. Ne rast e. Vî tiştan nayê bikaranîn. Yani me behsa sê kes çar kesa kir bi sedan bi hezaran kesene ez dikarim ana dal vê delanekê te nabînim û temama jî di nava bi taybet di nava 20 salê Dawîdan rolekî gelek negatif stendir lêstine û vanê hanekê wê temam svê rol cardin derkevin holê ew kesê ku nava van salê hanekê da bêjin bu yerik herî ne baş em bêjin Kobanê bû newsa dema şerê dijî Daeş yani van şahsiyetên temam yani ew ji bo Kurda rûmet bû newsa van şahsiyetê ku em behs dikin ew ê svê rû divî jî da divê ew ê da cî bigirin evana temam di wan demê da di wan dema da rolê negatif lêst saz bike lê kesê ku rolê negatif ne lêst Vana ji Devlet Bahçeli zêdetir suçdarin. Vana ji Tayyip Erdoğan zêdetir tu bi şefê wan re li hev dikî, tu bi wan re li hev nakî. Bedan tu bi kîjan şertî şefê wan re li hev dikî? Tu bi kîjan şertî şefê wan re li hev dikî? Tu bi kîjan şertî li wan li hev dikî? Tu dibêjî ez xwe fesih dikim, ez tune me, ez xwe hinda dikim, ez wera têm li hevdû dikim. Devlet Bahçeli çima navê jî werin em megekê ji holê rakin bira megeke tune vê an jî leşkerê megeke tune vê çima navê jî em vî tiştanekê girêdayî serok dikin serokê Tirkiye em vê pêvajoyê girêdayî wî dikin an jî cîgêrê wî dikin yani bira bêjî fermo werin ev vî tiştanekê ê parlamentoyê da di parlamentoyê da vî tiştanekê em çareser bikin vî tiştanekê girêdayî parlamentoyê çima vî tiştanekê nabêjin girêdayî ew dikin Recep Tayyip dikin Recep Tayyip tenezil nake muhatap bigire Recep Tayyip jî cîgerê xwe muhatap nişan dide bu wî va dide girêdan yani ciddiyetsiz didi bira da heye tamam heman ew Recep Tayyip Erdoğan rêveberiyên ew ê bê pêvajoyê pêşwazî dike li wê li koşka xwe da li kêlekek Recep Tayyip Erdoğan serokê mîta Tirkiye hey İbrahim Kalın hey li kêlek hadinekê Efkan Ala hey evan hanekê mêjiye ew ê îdeolojiye ew ênin yani millî görüşîne AKP li alîdinekê ew hey Erdoğan hey ama işte ra bêjim ew rêveberiya ku çû hevdîtin bi Rêzê Öcalan ra çêdikin çima parêzerê bi Rêzê Öcalan di hevdîtinê de çênakir tenê Pervîn Buldan û Mithat Sancar hene çünkü te kabul nake yani bi giştî te kabul nake bi tenê perçek işte kabul dike dide berçavê xwe dewleta Tirkiye çünkü parêzerê Öcalan irada ew yani irade ew ê pêvajoyê li ser navê Öcalan ew dike yani li ser navê Öcalan gav dabêje diçe hundirtê ew da xwe yani bi şêwa hukukî jî bi Rêz Öcalan diparêze yani gelek jî xwedî ew bî Bizeki yekî ji me re gotiye Polyana tamam mı? Ya heval binêre ez were tiştek dibêjim vê dünyayê de
ji dewleta Tirkiye mezintir dijminê Kurda heye tune. Sedî sed bawer dikim ku dewleta Tirkiye di serê xwe de xeyal kiriye ku Öcalan jî bixapîne, Kurdan jî bixapîne, me jî bixapîne. Ama ez ji were tiştekî dibêjim. Rehet bin. Em mirovên siyasî ne, milletê me siyasî em naxapin. Em tenê ewsa dibêjin dihatî. Dewleta Tirkiye soz dide. Em dibêjin dihatî. Sozê xwe bînêcî. Hadî keremkê, hadî keremkê. Heta ku çû. Ez ji were dibêjim şerê çekdarî ne ji ber vê pêvajoyê bi dawî biye. Şerê çekdarî zaten gerek bi dawî bibiya. Çünkü xitimî bû. Êdî zirar dida Kurda. Êdî bibû hincet di destê dijmin de. Gerek bi dawî bibiya. Pêvajo bidome nedome jî ev şer gerek êdî xilas be. Çünkü êdî pêdiviya me Kurdan bi vî şerî nema. Ha bi hêza asayişî heye. Pêdiviya bi mehkemeyê Kurda heye, bi meclisa Kurda heye, bi paytextê heye, bi hêzên eskerî heye, bi artêş heye. Em milletin pêdiviya me bi serxwebûnê heye. Vira da sedî sed em hemfikirin. Mesele ne ew e? Ama şerê bi dewleta Tirkiye re yê çekdarî şer ez basa şer dikim ne hebûna askerî. Heqê me heye em her tiştê me hebe. Ama şerê bi dewleta Tirkiye re yê askerî heqeten êdî îcab nake. Keremkê. Bedran, icab nake ez notu pênceş welat derketim. Ama çend sal, sîv yek sal ez ji dûrim. Ez dişopînim, ew dişopînim civaka yani qasî ku ez dişopînim, başî dişopînim. Civaka Kurda dejenere kirine ve devleta Ewkê, devleta Tirkiye. Em bêjin îro di nûçeran bêjin li Amedê, li bajarên nekê, li her bajêra endê ew çete, esrar, eroîn firotin, van tiştî hanekî ew yani perçek kirine, fuhuş, tiştî nekê di nava civaka Kurda da tiştê ku nedihatu bîr û baweriya me, tiştê ku nedihatin bîr û baweriya me, tiştê ku em nebûn şehedên wan, van tiştê hanekê temam ana da di nava civaka Kurda da tê bikaranîn. Ji alî keva tê bikaranîn zanî yani ji alî dewleta Tirkiye ve ji alî piştgiriya dewleta Tirkiye ve tên bikaranîn. Eger ku tu hêzên xwe xwert nekî, eger ku tu hêzê xwe li ber çavê xwe negirî, eger tu hêzên xwe neparêzîn, hêzê xwe dewleta Tirkiye wê daha zêde wekî yani civaka Kurda dejenere bikê wê daha wê ji holê rakî. Yani zanî Tamam. Wîsan gasiya bin Ve demê em bang li rêveberên partiyê bikin, bang li rêveberên vê pêvajê bikin ku asayişa Kurdan bila di destê Kurdan da be li Bakurê Kurdistanê. Bila gencê Kurdan bajar biparêzin, otorîteya eskerî bila ji holê ranebe. Ne şerê bi dewleta Tirkiye re, şer bila bi dawî be, ama hêzên çekdariyê Kurdan bila bajarên Bakurê Kurdistanê kontrol bikin. Hêza polîs ji ber ku baweriya me bi gencê Tirkan e, rast dibêjî. Hatta ku polisên dewleta Tirkiye li Bakurê Kurdistanê bin hem firotina maddeyên hişbir, hem fihuş, hem her tiştê xirab li Bakur çêdibe çünkü bi zanebûn belav dikin. Em asayişa xwe bikin, ama şert dayinin pêş, rast e, rast e. Yani gere çararî yani pêvajoyê ey tebliğ bin, pêvajoyê serçavû serê min çekberdan manawî tune, vê tiştan tiştanekî holê rabûnin, dema wan derbas bû, lê hebûna civaka Kurdistanê rastiyê wê, kêmê wên, zêdeyê wên, ew ê min gere her tişt berçavan bên dayîne. Çima Ahmet Davutoğlu cardin bê li ser navê Kurda bikê? Ahmet Davutoğlu li Rojava bû qatilê çend hezar Kurdan. Yani bu qatilê çend hezar Kurdan. Mehmet Metiner çi rol leyîst heta îro dewê de? Tu jî baş wî naskî, ez jî baş naskim. Dema ku ez û te em televizyonê her tim li ber me jî çakêtê xwe bişkokê xwe girê neda. Dema hat negotiya bişkokê xwe girê te. Çi rol leyîst wan dema de? Kesên mîna wî bi hezaran e dewê de. Van hanekê cardin bê wî rolî bileysin ez temê çi? Gelê Kurd herkes dibi Necat Suna rast dibêje, Bedran rast nabêje. Nizam çi gotiye, nizam te çi gotiye. Wala ji nizam. Ya lê birevî tiştanekî bizamin ez û te em heman tiştî dibêjin. Kurdiyet te daha xweşiktir e, daha paqij e, daha wê herhalde wê de bikim. Lê ez û te em wê tişta heman tiştî dibêjin ya.
یا herhalde xelk min nerm dibîne çiye nizanim divê fikrete narast e. اینا ولا راسته یعنی ایرو یعنی اجی تدریت نواندن بچکا پولیانولوژیک یعنی زیاده دعوت دا در کتوله یعنی تشکی پر خوشه ها تشکی نه نگاتیو پر خوشه که فهمیش وی تشتیراته شخرا خدرا اجی وسال اوم یعنی Tizanî te temjarani او پوزیتیف ما mesele ne pozitivizme. Binire ez alîgirê tiştekî me. Fikrên sabit hez nakim. Yani insanekî xwedî fikrekî sabit be û neguhere. Yani em jê re dibêjin dogma. İnsanê dogmatik hez nakim. Ez alîgirim di encama nîqaşan de mirov raqîbê xwe bikaribe tesîr lê bike. Ez dixwazim bibim yek ji wan kesan ku bikevin bin tesîrê. Mesela tu mira nîqaş bike, tu me îxna bike, ez werim ser xeta te. Ez pir dixwazim. Evet. Hevalê tamamen fikrê wan li dijî min in, ez pir dixwazim bi mira bikevin nîqaşê. Yani ez naxwazim ewsa mîna ew ê mîna însanên ku çavê wan nabînin sirf ezberê xwe bibêjin û bibêjin. Ya nîqaş heye, ya fikir kek necat, fikir difire. راست Fikir daima hareketli bin. Fikir. بدن کار مینا کی بدم Heh. تدید هف دیتنا داشتی گوتنی هات نویساندن جی پتروک شتفان سوایک هیا ساترانج کشیک Tamam. برزه جالان جبیاتینی زمان که گل کساش درباره ودا نویساندن او کرن حتی برز جالان خوک اوید بینه یعنی او اکتور دوی رومانی ده هیا دبیشی یعنی که خوک اکتور اوید تشتید بینه دو وردم یعنی گل کس یعنی وی اوی وک ایرینی دی برچاوی خود دوی اوی دام و دوی پترو که دا راستی که زانیم راستی که خیال یعنی اوتوپیا دنیا اوی و دنیا حقیقت یعنی زلام دیگه دا به پترو که به خواندنا پترو که فری شاه دوی فری کشکی دوی تمام پرجی باش فر دوی پرجی باش فر دوی دما کو درته لسر تخت کشیکی وان فیگورات بینه وان فیگورات لیزی هیا دنیاوی تبلهد که یعنی پسیکولوژیاوی خراب بی دچی جوی بونی تشتین سویوت یعنی تشتین نسومت هم نسومت جدانه ای سومت جدانه یعنی آگر دبیرو خیل خمنو خیالم منو تدا تشکی چوا سورم حتی که ام دستی خود ندنی که ام نزانم که جان مد شوتینه ام نزانه دستی خود جان مد شوتینه بلکه یک کسی که آگر ندویش جیان خود او نکیبه خیلاوی دا چنین والا رنگ ده روناهی ده او ده لیدما که دستی خود دیوی دستی تد شوتی جان تد شوتی جوی بونه تشتین کنکرت گرم بدم برچاوی خود کنکرت چیه؟ کنکرت بده هزاران شهیدین کردستانین یعنی گره ام راستیا کردستانی بدم برچاوی خود به شرف به ناموز به حیثیت باوریا ما به یک فرقی دولت ترکیه نای تمام به یک فرقی دولت باوریا بابم جی پی نداد باوریا کالم جی پی نداد باوریا کال که کالم جی پی نداد و به تایبتی جی اوان اسلامیستی که آنها در ترکیه لسر اوین باوریا ما به عبکی وان نای مشترم گفت یک کسی که قاسی رجب طایب اردوان جان کرده ایشان به دیروکا کردستان دادن و به نامش دوری حضورت ایرو رادویج هم پرسکریه که کرده چاره سر کن یکی همش کرده بلا لیبورنا خوب قاضی او کرد برای لیبورنا خوب خواستن و پاشه او کنیان اونجا حول دادیم بشوه که کرده تیکه یعنی برای لیبورنا خوب زا هیجا جی درته او دیگه در و دور آقا وکی همینی قاتل خونکش حول دیده که هیزین چکدار هیزین به خوبا گریدایی ساز که وقت کوچ که احمد شارا کسی نیکه دی سال دیجی کرده هم کار بینه سیبه رو اوی جارن کرده کار بکی بی ناموسا یعنی ببورین از ویتشتانه که داشتیم یعنی راسته یعنی جبو تو لیبورین بخوازی گره تکرنی خواه وکه خطا ببینی پیشی نه لهامبری گوتنک نه لهامبری تماشوان اتد بشیم لهامبری تماشوان ات بشیم ویتشتانه که یعنی اول باوریا مموان نای tamam Kürt dilsozun Kürt diltenikin Kürt camiren Kürt dixwazin gavkî bavêjin lê em vî tişta baş bizamin bira di mêjiyê me da hevê bi şeref Türk naxwazin naxwazin û ew ê nexwazin
Malatya hevan no gelek spas bu nikaşı vajij bu persi vaji destek dame de bir nikaşı da. Necat Rojlata navîn me em derbarê rojlata navîn ne naxwîn ji em ê carek nekiye baxin derbarê ew jî çû 5 dakika tijî bû pir dirêj bû. Yani eğer tiştê ku tu dixwazî balê bikişînî serê tiştê pir giring hebe hema keremke di sê na deqeya spas dikim yani spas dikim yani ew nekin em carek nekiye rojê me pirin carekî din were îje em behsa taybet behsa wana bikin. hêvîdarim yani vî tişta bêjim hêvîdarim dîrok me xeletî derxê dîrok yani kesê nekê mafdar derxê pirsgirêka Kurd bi rokê çareser bivê em ê tevbin kêfxweş bin hema bira em xelet derkevin hema bira dîtnê me ne baş bin ne rast bin yani Pir rast e. Derdê me ku em tim rast derkevin tune ye. Ê me dawa me kivşe ye azadiya milletê Kurd e wekî di tiştek de em naxwazin ya. Bila çêve ve bila em şaş derkevin. Bila tiştekî Evet. maqûl çêve bila em şaş derkevin. Gelek spas dikim Necat her hebî. gelek spas Hevan no Şabaş. xatirê we silav rêz.